Dema baş bê temşevanên hêja û birêz ez Adil Ehmed im ez ê geşta nûçeyan ji Arkejê re pêşkêş bikim. Fermon destpêkê de şen ser nûçe. DAIŞ dest danî ser gundê Çiloxlê li rojavayê herêma Kobanê û guhertina dîlan di navbera her du aliyên şer de bi ser neket. Li dijî kiryarên DAIŞ bi dehan ciwanên Qamişlo xwenîşandanek li dar xistin. Piştî DAIŞ aniya El Nusra jî mêrneşînek îslamî li Sûriya ragihand. Li Sûriya û piştî 16 demjimêran zarokek di destpêkê de di bin avahiyên herifî de li Helebê hat rizgarkirin. Netewên Yekgirtî divê welatên Ewropa pêşwaziya 100,000 penaberên Sûrî bike. Çekdarên rêxistina bi navê Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ îro serê sibehê dest danîn ser gundê Çiloxlê li rojavayê herêma Kobanê. Li gor zanyariyên ajansan şeva borî, çekdarên DAIŞ bi tankan gundê Çiloxlê topbaran kirin. Di encam de endamê YPG'ê paşva vegeriyan. Her wiha di encama şer û pevçûnan li gundê Çiloxlê welatiyekî Kurd yê bi navê Elî Îsmaîl birîndar bûya. Û tu endamên YPG'ê nehatina kuştin. Li gor heman zanyariyan ku piştî destdanîna DAIŞ li ser gundê Çiloxlê û vekişandina YPG'ê ji gund, gundî berê xwe dane Bakurî Kurdistanê. Ev zêdetirî heftiyekê ya şer di navbera YPG û çekdarên DAIŞ li rojhilatî herêma Kobanê berdewam dike û roja pêncşema borî DAIŞ dest danî ser gundên Evdokê û Kendal û Girê Sor. Li rojhilatê Kobanê û bi vê yekê şeş gundên Kurdan li herêma Kobanê ketine destê DAIŞ'ê de. Li gor ku navenda ragihandina YPG'ê ragihandibû ku di şerê ku ev çend roj in li rojhilat û rojavayê herêma Kobanê berdewam dikin, herî kêm 100 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin û 16 endamên YPG'ê jî jiyana xwe ji dest dane. Hat ragihandin ku proseya pevguhertina girtiyên Kurd bi kuştî û dîlên rêxistina DAIŞ di navbera rêxistina navborî û çekdarên partiya PYD'ê de li devera Kobanê hat paşxistin. Nûçeyên derbarê proseya pevguhertina di navbera rêxistina DAIŞ û komîte hevbeş ya ji bo wê proseyê hatibû amadekirin cuda ne. Hinek alî dibêjin ku hêzên PYD'ê bi şêweyekî nehênî girtî û kuştiyên DAIŞ tenê bi endamên xwe re diguherin û li gor jêderan ku heft endamên ketîbeya Ebû Îsa bi deh girtiyên DAIŞ re hatina pevguhertin û hinek aliyên din dibêjin ku sedema paşxistina proseya pevguhertinê vedigere wê yekê ku çekdarên DAIŞ'ê xwe yek dil nake û hinceta derdixîne û ev yek bû sedema tirsa komîte hevbeş ku planek li pişt vê yekê heye. Biryar bû ku proseya pevguhertinê doh roja înê hatiba cîbicîkirin û biryar bû di wê proseyê de 135 xwendekar û 45 mamosteyên dibistanan li gel 400 welatiyên Kurd ku li ser nasname hatibûn girtin bi heftê girtiyên DAIŞ yên li cem YPG'ê hatibana pevguhertin. Her derbarê vê proseyê de nûçegihana Arkê li cihê ku biryar bû dîl girtiyên DAIŞ bi xwendekarên ku li cem DAIŞ'ê biguherin amade bû û ev rapor ji me re amade kiriye. Piştî çend hewldanên ku neçû serî ji bo çareserkirina pirsgirêka kesên ku hatin girtin li ser destê DAIŞ, careke dîn welatî li gundê Aslan ku li bendî zarokê xwe man. Piştî komîta lihevkirinê ragihand ku guhertin wê dest pê bike. Lê welatî nêzikî deh demêjmaran li bendî dema dawî bûn lê dîsa bê zarok vegeriyan mal. Wala me hatine vî gundî ye, nêvî gund Eslan ku ye. Em hêvî ne ku esrayê me bi xêr û selamet zarê me werine mala xwe. Dilê her dayikeke ku li ser zarê xwe dişewite eno itmenan çêbibe em li hêviya vê yekê ne. Di dema dawî de ji bo guhertina dîlan û piştî ku di navbera her du aliya de 500 meter ma, lê bi derengxistina DAIŞ ji bo kesên li cem wan ev operasyon çareser nebû. Em çar saet ne li vê derê ne, em hêvî ala esas hêsîra biguherin. Te hêsîr pişta li hevdu nekirin, sebeb çi ye em nizanin. Te hêsîrê vegerandin, vegerandin Kobanî. Heya niha jî tiştek tune ye, me tiştek fehm nekiriye. Hejmara dîlê ku were guhertin ev in. Yên li cem DAIŞ 129 şagirt ku ji berî du heyva hatin girtin, deh mamoste û 160 sîvîl ku ji berî şeş heyva hatin rivandin li Til Temir. Ev ji bilî dîlên leşger û termên wan ku hêjmara wan ne diyar e. Lê dîlên DAIŞ li cem YPG û Artêşa Azad bi navê Lîwa Thuwar Reqa 70 kes e, nêzikî 80 termê kuştiyan. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanê. Belê temşevanên hêja her li ser vê babetê pevguhertina dîlan di navbera YPG û DAIŞ'ê de. Niha jî Mehmûd Keraw parêzer ji Kobanê me rê. Dem baş kak Mehmûd. Destpêkê de pevguhertina dîlan di navbera YPG û DAIŞ ji ber çi paş ket? Dem baş destpêkê dem baş kesa wa û ji ser karê wê serbixwe û azad û silavê min ji bo hemî ê kesên hane berdewam in û ê hane mutaba dikin. Û ji bo rewşa Kobanê û rewşa Kobanê û ev tiştên hane dibin Kobanê batineke teng de li hemî sinyorê Kobanê de û ji ber rejîma Esed jî li dîv wî ne tikêşiye çi tişt li ser gelê Kobanê de warê û êşibû û miletê me û Kobanê û heta îsta li bin destên îstîxbaratên hikûmeta Tirkiyê de ye û bi rengekî bi rengekî zelal û aşkere û ewna kar û xebata xwe dikine ji bo Kurdên Kak Mehmûd, heger tu pirsa min giha bê, mebesta min rewşa pevguhertinan yanî ew dîl, ew girtiyê li cem DAIŞ'ê her wiha girtiyê li cem YPG'ê. Yanî biryar bû ku her du alî girtiyên xwe bi hevdu biguherin. Derbarê vê yekê de rewş li wê derê niha çawa ye? Yanî ji ber çi biryara wan bi ser neket? Belê. Ev kesên hane girtîn li cem li dîv hepsên û zîndanên DAIŞ de kesên medenî li Reqê de 200 kes e û mamosteyên me li Minbicê ew yane girtîn 35 in û tilab jî teqrîben 400 e. Duhunî nîvro lijnek teşkîl bû li Kobanê jê terefek jî enasir û mesûlên ketîban a bi Îsa bûn, ketîba Siwara Reqa. Nîvro çûne qulveyê Kobanê teqrîben 40 kîlometre piştî Haciz Dicle xerbî gund Qel'et Hedîd Qil Heyderê. Bi şiklekî sirrî çûn ew enasirê DAIŞ bi heft ensera ketîba a bi Îsa re guhêrî. Dest bi nav mileta bela kirin û ceme hewletiyan û şar'ê de gotin em kê biçin miletê Kurd re biguhêrine hîsîran bi hevdi re. Dawê min ev tiştê wana aşkere kir li ser îlamê û hinek heval li min li wê derê bûn ewna şihûd eyan bûn li ser va tiştî dîn bi rengekî sirrî ev hîsirê xwe bi hevdi re Kak Mehmûd, yan dibêjin ku Kak Mehmûd dibêjin ku DAIŞ ji aliyê xwe hinceta dike. Ji ber wilo operasyona van pevguhertinan bi ser neket. Yanî ji ber çi hincetê we ji ber çi ne heger agahî li cem we hebin derbarê vê yekê? DAIŞ ti caran ev tişta nav ser îlamê dihête gotin û cem kesên hane hikûmatên niha xwe ser milet ferz kirî. Ev ra'ya wana ye. Ev ne heqîqeta hane şirove divê li ser rûyê erdê. DAIŞ û çêkirina rejîma Sûriyê ye. Em jî bin destê rejîma Sûriyê de ne heta va demê û DAIŞ heger ku berde bi destê me ye ku em bi DAIŞ re bên berdin. Ti caran hetanî ev tiştên dibin ev şer û çekdaran neqebê Kurdan DAIŞ ev tiştane jî muamere ne û mesrehiyat in. Kak Mehmûd, wê wê hewl nedî wernekirin. Hewl nedî, muhawelat nedî wê wernekirin ku cardî pevguhertin çêbibê di navbera her du aliyan de. Dihonî deha DAIŞ bi hefte Abîsa re guhêrîn û mesîrî miletî Kurdî li li gel DAIŞ wenda ye. Heger ku berî Îdiya Rojî bi rokê du rojan. DAIŞ ku va Kurdana teqrîben 400 600 Kurd e ku berdê teva qotabiyan wê her kes azad bibe û vegerê miletê xwe bajarê xwe. Eger berî îdî di sê rojan û nê berdan va kesana vê va kesana mesîrî xwe wê wenda bine û em nizanin wê çi li wana bêne û mesîrî pir kesan heta roja îro wenda ye. Belê. Kak Mehmûd, ji aliyekî dî ve hîn şer di navbera YPG û çekdarên DAIŞ li Kobanê heta niha berdewam e. Baş e, li ser gundê Çiloxlê ew rewşa wê niha çawa ye? Dibêjin ku DAIŞ destê xwe daniye ser. Ev tişt rast e? Ev kêşiya ew e ke ev siraekî wekî wê re dibên ker û ber e. Yanî wekî hevalên hane me Kurdên me YPG nav wan de demê ku şer dikin dinêrin ev tişta ne dirûst e. Demê DAIŞ dikeve nav lepê wan û ber çavên wana ku kê wana bikujine em û kesên ser wana nêbînin ti emrî nadine wana bavêjine va kesên DAIŞ bikujin. Ji ber va hawî hemî kesên Kurdan destê xwe çekê xwe avêtine erdê û riviyan çûne Tirkiyê. Ev şerî dibê va gundî tenha gotî û gundên dîne dibêjin têne dikinin ber gundên Kurdan dibê ji gundê xwe derkevin birivin biçine Kobanê DAIŞ wê kê were we ye û her kes ji gundê xwe dirive diçin Tirkiyê. Dawê DAIŞ dikeve ew gundan çi milkî perê û erdê wan hene dibin ji xwe re dikine dixine xizmetî hevalên xwe. Piştî çend rojan sê çar rojan heftakî DAIŞ însîhab dibe vedigerin diçine meqerê û nuqteyên xwe berê kevin. Belê gelek spas kak Mehmûd. Mehmûd Kerho parêzer ji Kobanê bi me re bû. Gelek spas ji bo nûçeyên te. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê nameyek derbarê projeya xizmeta leşkerî ya neçar ji Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistanê re dişîna. Endamê Serkirdayetiya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Fêsel Yûsif ji Arkê re got, Heta niha nameya Encûmena Niştîmaniya Kurd derbarê xizmeta leşkerî ya neçar de ji bo Encûmena Gel nehatiye şandin. Derbarê naveroka nameyê Yûsif got, wan wek ENKS'ê biryar daye ku berî ku nasname bigiha destê Encûmena Gel ew naveroka nameyê eşkere nakin. Lê derbarê helwêsta ENKS'ê ji projeya Xizmeta leşkerî de Yûsif ragihand ku her peywendiyek û karek hevbeş di navbera her du encûmenan de divê tenê li ser bingeha xalên rêkeftina Hewlêrê bin. Û piştî çend civînên di navbera her du encûmenan de derbarê wê projeyê, ENKS'ê nerazîbûna xwe li hember wê yekê dide xuyakirin û heta niha ew proje nav endamên encûmena yasedanê de tê gotûbêjkirin û hîn neketiya warê praktîkê de. Belê temaşevanên hêja em niha jî diçin aliyê mêvanê xwe li stodyoyê Doktor Kawa Ezîzî mamostê zanko û endamê Lijna Merkezî ya PDK wê bi me re bê li stodyo. Gelekî bi xêr bê Doktor. İnşallah ser selam. Belê destpêkê de berî demekê Encûmena ya Sedanê nameyek ji Encûmena Niştîmaniya Kurdî re şandibû. Ji ber çi Doktor heta niha we bersiva wê namê nedaye? Êvar baş bo hemû temaşevanê Arkê. Ême wek Encûmenê Niştimanî Kurd li Sûriye bi rêveberayetiya Xweseriya Demokrat ku hatiye ragihandin ji alî PYD'ê ve wek emir waqe ew me eleqedar nake. Yanî me îtîrafê vê îdarê em nakin. Di do Hemû ew qanûn û yasayê ku ji vê birêvebirayetiyê û encûmenê wê jî derkevin, ême wek Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye û layengirên wê ew me îşê me pê nîne. Ji ber vê yekê ew nama ku hatibû ji bo Encûmenê Niştimaniya Kurd li Sûriye li ser nefîr am û leşkerkirina bi neçarî yan jî tecnîd îcbarî. Teban wan redda wê kir lê bi ra'ya min xelet bû ku eslen ew name îstîlam kirin. Yanî ême wextê ku elaqetê me bi muessesekê re nebe, bi dezgayekê re nebe çima em ê namê wê munaqeşe bikin? Yanî ew selefen ême ne pê manî ne. Yanî dema ku ew name ji wer şiyandin çawa yanî wan wek encûmen ji wer şiyand yan wek kantona Cezîrê? Wek meclis teşrî'î a kantona Cezîrê şandibûn. Lê wek ku hat xuyanîkirin bersiva Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê got ême em dijî vê biryarê ne û dijî tecnîd îcbarî yan jî leşkerkirina bi neçarî. Em dijin û ev li dijî pirsa kurdî ye. Ev ê bibe sebebek ku ew kesê ku mane jî wê penaber bibin, wê ji welatê xwe derkevin derve ye. Belê. Ji aliyekê dî ûn jî wek Encûmena Niştîmaniya Kurdî ûn ê nameyekê ji Encûmena Gil re bişînin. Naveroka vê namê çi ya diktor? Dikaribî ji me re eşkere bikî? Welleh naveroka vê namê ez ne endamê Encûmena Niştimaniya Kurdî me ê me em endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ne. Lê ew naverok bo min diyar nîne ta êsta lê name bo wan şandine lê her bi wek ku dizanim bi nîgetîvî yanî bi neqebûlkirin naveroka wê. Li gor bersiva wana encûmen heger hat û wê yasaya xwe yî nedestûrî Li ser xelkê bisepînin. Wê çaxê encûmenê gotiye wê bersivek me hebe yanî li kul hadis hedîs wek dibêjin. Belê. Derbarê wan biryarayê ku ji aliyê Kantona Cizîrê hatî derxistin wek niha me anî ziman leşkerkirina neçar. Kak Kawa we çawa xwend ji aliyê xwe ve? Yanî biraya min ew projeyasayek e yan jî daxwazek e. Belê. Teban bi esasê xwe ne şer'î ye. Ji ber ku ne ji dezgayekî şer'î derketiye û birêvebirayetiya demkî ya Kantona Cezîrê Yekla ye, ji yek alî ye, ji yek hizbî ye, ji yek ra'yê ye, ji yek îdeolojiyê ye û ew jî ew hala dîmoqratî, ew prosesa dîmoqratî ku li hundir Kurdistana Sûriyê heye eva 50 sal e wê dikujî û bi rastî jî hebûna vê yasayê ez dibêjim ew ê min carekê ji telîq kir bi erebî dibê el-mismar el-exîr fî ne'ş el-qedîye el-kurdîye yanî bizmarê talî Li tabûta muşkila kurdiyê ku ew ya bi ser serê xelkê dibisepîne. Yanî eger ku tu meqbûl bi ji alî xelkê, eger ku xelk te qebûl bikin, îdara te qebûl bikin, ew çi hewcî di fermana derxîne? Ew çi hewcî di xelkê mecbûr bike were rahê li leşker, rahê li sîlah? Di tarîxa kurda de Berzaniyê Nemir û Partî Demokratî Kurdistana wa 60 sal şer dikin bi hikûmeta Iraqî re û anha DAIŞ jî li devê deriyê wan e. Lê hetanî niha yek pêşmerge bi îcbarî nebirine. Her kes bi xwe bi xwebexş e yanî bi tetewû e. Ew bi xwe diçe dîfaa xwe dike. Ji ber vê yekê ew siyaseta PYD'ê şaş di Rojavayê Kurdistanê de beryarên şaş derdixîne û encamê wê jî gelekî nîgetîv in li ser rewşa Kurdî. Yanî Doktor Kawa wek niha te got yanî ev biryarên şaş, ev karê şaş ji ber çi hûn hember vî karî hûn hûn rast nakin yanî hûn ji aliyê xwe ve hêzek leşkerî hûn çê bikin hûn derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin da ku ev leşkerkirina neçar ji aliyê encûmenê ve were rakirin. Ew şerê Kurdî Kurdî ye. Got ême jî biryar tune em vî şerî bikin. Yanî daî tune ême em li li dervî Herêma Kurdistana Sûriyê eskeran çêkin û bijînin nav Sûriyê. Wextê ku encûmen vî tiştî qebûl neke di her malekî kurdî di eba devançek wê hebe, wê çiftek hebe, wê wê klaşîkofek hebe, wê herkê çar gulê xwe hebin. Yanî wextê ku bixwazin vî tiştî bi sîlah red bikin, sîlah û xelk heye lê biryar nîne. Ême wek beryarekî siyasî, wek Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye, weke Partî Dîmoqratî Kurdistanî Sûriye ew beryara birakujiyê li ba me nîne û em nakin û em ê nehêlin bibe. Û ji ber vê yekê wextê ku ew dibînin ew tesahula ve Encûmena Niştimanî û Partî Dîmoqratî Kurdistana Sûriye û ew nedengkirin û ew qebûlkirina wan. Pêşelkirinê wanî mafî xelkê û raya giştî û heqê xelkê û di baregên partiyan dabixin û bigirin û xelkê îtîqal bikin û xelkê nefî bikin û xelkê bavên paş xendeqan û wextê ku tu deng nake ew wî tiştî fehm nake ku ev birakujî naxwaze. Ew wilo fikir dike ku ino tu jê ditirsî, tu dibêje ev însanê tirsonek in, ev însanê ceban in, ev nikarin tiştekî bikin, ev nizanin Yanî doktor heger hûn ji aliyê leşkerî belê heger hûn ji aliyê leşkerî hûn tevlî wa bûn yanî hûn di hûn di çavê wa re weke dibêjin hûn dibînin ku ew ê şerê we bikin yan yanî hûn tim hûn dibê şerê birakujî heger em ji aliyê leşkerî tevlî Rojava bibin çawa yanî hûn dibînin ku ew we qebûl nakin Yan hên we ev tişt we di navbera hevdu de we safî nekiriya. Ew dibêjin werin bivin YPG. Ev YPG biryarê xwe ji ku ye em nizanin. Yanî biryara şer kî dide em nizanin. Biryara aştiyê ji kî dide ew jî nayê zanîn. Yanî maqûl e ez mesîrê miletekî têxim destê bi serkirdayetiyekê ku biryarê wê ji min re ne diyar e. Biryarê wê ji ku tê? Belê. Yanî biryara şer û aştî ne ji Rojavayê Kurdistanê, ne li berjewendiyê Rojavayê Kurdistanê. Ême şer ne li berjewendiyê me ye. Û Encumena Niştimaniya Kurdî ji roja roj digot em divê tev li vî şerî nebin. Belê. Her derbarê vê babetê Diktor. Yanî wek niha te destpêkê anî ziman ûn ti îtîrafê bi kantona nakin. Ji ber çi ûn wek encûmen ûn wek yanî endam tê de partî di encûmenê de Hûn her tim biryarê ku ji aliyê kantona ve derdikevin hûn di navbera xwe de gengeşe dikin. Yanî wek niha hat xuyakirin we name jî ji wan re şiyand, wan name ji we re şiyand ji ber çi ev tişt? Ême em teamulê bi Encûmenê Rojavayê Gelî Kurdistan re dikin weke encûmenekî siyasî. Belê. Em teamulê pê re dikin. Ême wek hizb em karin bi PYD'ê jî re teamul bikin. Ema bi YPG'ê re, bi kantona re, bi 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 ew dezgayên ji wan kantona ku derçûne ême em teamulê bi wana re nakin. Belê. Di vê dema dawî de em dibînin ku yek erebî jî bû serokê hevbeş ew jî Himêdî Dehama yê kantona Cezîrê. Armanc ji vê yekê çi ye doktor? Biraya te. Xwedê hema Kurd Kurmancî. Elhamdullah ku ne Ebû Necmê ê Xemr e û ku yekî ji eşîra Şemer e. Hema eşîra Şemer yanî em bêjin dostê Kurdan e û fî nihayet el emr wek bê erebên resen Erebul Usala e yanî. Yanî bi rastî îro tiştê ku PYD'ê dike û tiştê ku wan kentonê wê gog dikin û biryarê gog didin ême em dibînin hêdî hêdî yek Kurdistanê ji Kurdan vala dikin. Belê. Di do ti sîfetekî kurdîtî li ser herêman kurdî nahêle, sê navekî kurdî derbas nakin, ne di YPG'ê de û ne di YPJ'ê de û ne di PYD'ê de û ne di berêvebirayetiya xweserî de û ne jî di ti tiştekî dî de. Û herdem jî bi navê kurdayetiyê bang dikin û dibê werin ji bo azadiya Kurdistanê û ême em hîna li bin destê nîzama Sûrî ne. Nîzama Sûrî jî kengî bixwaze were me bigire, me berde, me îtîqal bike. Yanî di bin siya dewletekê de ye tên van îşan bi serê me dike yanî yek tenê tiştek tenê em karin fehm bikin ino ev dewlet xwe îstîrehet dike xwe rehet dike û vê PYD'ê berra ser serê miletê me dide. Belê heger ev biryar niha bûn ser erdê hatin cêbicêkirin û ne wê demê çi bikin? Wellahî ême em vî tiştî qebûl nakin û ne xelkê Kurd li Sûriyê vî tiştî wê qebûl bike. Ew kat îca goxtê ku hat û ev biryar stendin û ferd kirin. Û nekaribin çareserîkê jê bibînin. Ew ê dakevin şer. Îca biryar ne destê min de ye, biryar ne ez ê bidim. Biryar ew ê êdî ji destê Encumena Niştimaniya Kurdî jî ez dibêjim wê derkeve. Yanî ne çareseriyekê jê re bibînin. Çareserî nîne. Tu çi çareserî bibîne? Yanî ev hêzek hatiye illeh te bikişînî şerê birakujî. Yanî tê bihemilîn hetanî ku nefesa talîha ku bîna te biçike. Belê. Ez nizanim ew ê biryar çi be, ez nizanim. Lê ez dibêjim xelkê bersiva xwe bidin, êdî wê xelk nema guh partiya min jî bidin û guh Encumena Niştimaniya Kurdî bide. Xelkê xwe biparêz êdî. Belê. Niha li Kobanê. Wek tiştê ku tê gotin êdî xelk Ji cildê xwe derketiye ji ber teserrufatê PYD. Yanî wisan alem tecîz kiriye bilfiil inu ev hizb hatiye ji bo ku kurdan ji welatê wan rake. Ku Hizbê Be'es û hikûmetên berî wî û hikûmetên Erebî 70 sal bû Sûrî de nikarîbû Kurdan ji erdê wan derxîne lê lilesef vedaxewa PYD di sê sala de zêdetirî serê 50% ji Kurdê Sûrî penaber kir. Belê. Em bên bajarê Kobanê niha û wek PDKS wek ENKS yanî ev tiştê ku niha li Kobanê çêdibê. Li derdora Kobanê gelek tişt hatine kirin derbarê DAIŞ û ev grûpên çekdar û heta niha yanî tiştek çênebûye. Her heger em ser PYD û YPG bêjin ew li Rojava şer dikin û karê leşkerî birêve dibin. Lê ûn wek ENKS heta niha jî we derbarê vê kê we tiştek nekiriye. Baş e heger DAIŞ eger heye ku derbasî Kobanê bi xwe jî bibe û nê wê demê çi bikin diktor? Ez nizanim ku li Kobanê şer bikin û li Dêrikê petrolê firoşin ev dû û ticaretê bevdûr bikin, qaçaxçîtiyê bevdûr bikin. Li Efrînê şer bike û li aşitî li Kobanê hebe. Yanî ew em bûne lîstik, em bûne lîstikek di destê şerê PYD û YPG'ê de bi rastî. Berî niha li serê Ke'nî ew sînaryo hatê gog çêbûn û ew eflamê gog çêbûn û taliyê jî heqîqeta wê derket gog çi bû yanî. Baş e, eger ku hebek aqil serê me de hebe, em bifikirin yanî fikir bikin. Ewelen ê me ji bo ku kes nebê îtîrafê bi şehîdê me nakin. Xwîna şehîda muqedes e û şehîd muqedes e, ew ê PYD be, ê PDK be, ê YPG be, ê kê be. Ew kurd e, ji bo kurd û Kurdistanê şer dike. Ew şehîdê Kurdistanê ye, ne şehîdê hizbekî ye, ne şehîdê malbatekê ye, ne şehîdê bav û dayika xwe ye. Em rêz û hurmetê ji vê re digirin. Û ew kesê ku li xendeqa de jî Kobanî û Efrîn diparêze ew jî li ser serê me. Bes ew kesê ku vê siyasetê bi rê ve dibe yanî ev saleke YPG û DAIŞ li ser hudûdê Kobanî şer dike. Ne gavekê bi şûn dihatine û ne gavekê pêş dihatine. Ême em dizanin ku DAIŞ hat di 24 saeta di nêviyê Iraqê azad kir. Aya ew qeweta DAIŞ Ku beramber Cêş el Hur giştî sekinî û erdê Sûrî giş Cêş el Hur stand û ji wan munezematê îslamî stand. Aya nikare Kobanî azad bike di 24 saetan de ku bixwazî? Mebesta te jê çi ye? Mebesta min jê ew e. Her kes zane ku eleqek sirrî di orta PYD û hikûmetê de heye û her kes jî zane DAIŞ sînaeta muxaberatê Sûrî ye. Yanî mielim yek be maqûl e. Qutabiyê xwe berde hev ku hev bikujin. Yan jî wê wan wisa berdin hevdu ku ev kurdan kontrol bike ew jî ereban kontrol bike û giş her jî bin destê nîzamê de bin. Yan tu dibînî lêstikek ji aliyê rejîmê ve ya di aliyê berdê hev? Sînaryoyek e. Kurdê Kobanî desthilata YPG qebûl nakin û PYD qebûl nakin. Weke fişar, weke dext, weke tensîqek di orta nîzamê û YPG û PYD de dixwaze Kurdan kişan bixe bin paxila YPG. Belê belê gelek spas Doktor Kawa Ezîzî mamoste zanko endamê lijna merkezî yê PDKS tu li stodyo bi me re bûyî gelek spas. Serkirdê berê di Partiya Karkerên Kurdistanê û birayê serokê wê partiya Osman Ocalan piştgiriya xwe bi temamî ragihand bi elankirina dewleta Kurdî li Başûrê Kurdistanê. Serbar kir ku ev guhertinên navdewletî û rewşa Rojhilata Navîn ya niha xizmeta doza Kurdî dika ji bo dîtina riya çareseriyê û pêkanîna xwîna Kurdan a. Osman Ocalan di hevdîtinekê de li gel Radyoya Dengê Amerîka dabû xuyakirin ku niha demê ragihandina dewleta Kurdî hatiye, bi taybet piştî derketina şerê Sûrî û Iraqê li ser qadê. Derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê Ocalan got, Partiya Karkerê Kurdistanê hewl dide bi ferzkirina desthilata tekrewî li Rojavayê Kurdistanê bi riya baskê wê yê leşkerî PYD ku kesekî din ji bilî xwe qebûl nake û nahêle Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya li Rojavayê Kurdistanê kar bike ya ku bingehek wê ya cemawerî fireh heye, herwiha Osman Ocalan ameje bi wê yekê jî kir ku PYD nikare di projeya xwe ya rêvebiriya xweser ser bikeve ji ber piştgiriyek navdewletî û herêmî derbarê vê yekê pêwîst e. Ji ber wê projeya kantona li Rojavayê Kurdistanê wê dirêj neke. Di bin navê bi hev re li dijî terorê ya ku hebûna Kurdî kiriye armanc, doh êvarî xwepêşandanek li bajarê Qamişlo birêve çû. Nûçegihanê ARKê li bajarê Qamişlo da xuyakirin ku ev xwenîşandan ji aliyê Desteya Giştî ya Ciwanên Kurd û Encûmena Giştî ya Tevgera Ciwanan hat rêxistin. Li ber Mizgefta Selman El Farisî li taxa Enteriyê li bajarê Qamişlo. Bi taybet dijî hêrişên rêxistina DAIŞ ya teroristî li ser bajarê Kobanê. Derbarê vê yekê nûçegihanê ARKê çend hevdîtin bi xwepêşanderan re kir, fermon hin û van hevdîtinan. Sekna me ji bo li vê lêdana Kobanê û vê miletê me bê bê sîlah yanî va top û tivinga bilakis bermîl jî xerab bûbû ne îca ji bermîla meztir. Em di dê vî tiştî ne. Bi Xwedê xuya dike mesela DAIŞ bû webaek ser miletê Sûriyê sey ne ser miletê Kurda tenê jî yanî va îro derketina mesela Gota jî û mesela Helebê jî û mesela Kobanê jî tasker DAIŞ bû webaek ser miletê Kurd. Bijî Yekîtiya Kurda, bijî berxwedana Kobanê û bijî Kurd û Kurdistan. Derketina bi navê êrîşan. Seknek bi navê Êrîşa Nava li Kobanê çêdibe. Rastî îstihdafa û cuda Kurdî dike û ez karim bêjim heta em spasa gilkî spas dikin. Bejna xwe jî re tewên ev çalakvanê ku derketî û careke dî em spas dikin her kesê ku li mala xwe jî rûniştî û bi Kobanê re sekinî. Piştî destpêkirina şoreşa Sûrî ew çalakiyên ku bênehînî ji aliyê xortan her wiha gelek partî û rêxistinan ve dihatin lidarxistin derketin û dest bi darxistina çalakiyên xwe bi şêwekî berçav kirin. Lê vê dawiyê bi taybet rola xortan kêm bû û çalakvan vê yekê vedigerînin çend sedeman, em ê di vê raportê de bizanin ka ew sedem çi ne. Piştî ku şoreş li Tûnis û Misrê û Lîbyayê dest pê kir, gelê Sûrî jî li mafê jiyana xwe hişyar bû. Rejîma ku 40 salî hemû mafên jiyanê ji welatiyên xwe dizîbûn, zarokên Der'a ew eşkere kir û bi hêz derketin kolanên Sûriyê. Peyre bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê jî rabûn û destê xwîşkên xwe Hums û Hema û Der'a girtin û bi hezaran xortên Kurd xwepêşandan li dijî rejîma Sûriyê li dar xistin û karîn rêxistin û hevrêza ava bikin û bi vê riyê çalakiyên xwe birêve birin. Xortên Kurd bi hêz derketin kolanên bajara û bi slogan û alên Kurdî li dijî rejîma Esedê derketin. Lê roj bi roj hejmara van xorta kêm bû, ta xwepêşandan hatin rawestandin. Hin çalakvan dibêjin ku sedema sereke ji lawazbûna rola xorta û rawestandina xwepêşandanan li Rojavayê Kurdistanê ji ber kontrolkirina PYD'ê ji deverên Kurdî re û xwestina moletê ji bo lidarxistina xwepêşandana û girtin û eşkenciyên PYD'ê û hevalbendê wê di derbarê çalakvan û siyasetmedara de. Astengiyê ev desthilata a em ê bêjin em rwaqiyan PYD li ser erdê gelek astengî ji gelek çalakvanê merçê kirin bi rastî ke nikarîbûn heta xwepêşandanekê ne li bi ruxseta wan bi ya bi dilê wan bi ya bi armanca wan bi wek em zanin jî yanî armanca ciwana armanca û rêka me û xeta me hindekî cuda bû ji xeta wan e. Her wiha hin çalakvanên din dibêjin ku biryara leşkerkirina neçarî ya ku niha hatiye ragihandin ji aliyê PYD'ê ve û bûwe cihê nerazîbûna gelek aliyên siyasî mîna Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û Hevpeymaniya Niştîmanî ya ku ev biryar bi tundî şermezar kir û dorpêçkirina aborî li ser deverên Kurdî û zehmetbûna rewşê û buhabûna pêtiviyên rojane û nebûna kar hişt gelek xort ji dev Şoreşê berdin û berê xwe bidin Herêma Kurdistanê û welatên Ewropî û ji dev xaka xwe berdin. Xort mecbûr in yanî kes nema kar xwe bide bi kuştinê ji bo yanî derkeve muzaharakê nas dike yan girtinê yan kuştinê û xasen got bi destê birayê xwe kurd bê kuştin ev muşkileke pir mezin. Sebeba ewil jî kesên çalakvan kesên ku siyasetmedar ku li hundir Rojava îro nema karin karê siyasî bikin yan çalakiya bikin yan ku derkevin xwepêşandanekê ev kes yanî ya ema wê li hundir bê kuştin ew ê karê xwe bike. Feyzen mehkûma ser wî ku derkeve. Ji hêleke dî jî zerfê madî û zerfê meîşî îro alem tev di û tev dizane yanî miletê me Rojava ji birçîbûna û ji dibêje ji feqîriyê û tedayê gelek hev ji wan reviyanê vê derê. Hêjayî gotinê ye ku di van demê dawiyê de çalakiyê ciwanan li Rojavayê Kurdistanê bi giştî gelekî kêm bûn û êdî mirov hest nake ku ew bajar ew bûn ku bi sloganên şoreşê bajar dihejandin. Ji bo bernameyê ark. Helebçe Sado. Belê. Belê temşevan hêja her ser vê babetê di vê raportê de ku niha gelek tişt hatin xuyakirin. Niha jî Mehmûd Liyanî berpirsê Tevgera Ciwanên Kurd li Girkê Legê ji Girkê Legê me re. Dem baş kak Mehmûd. Dem baş xweşka hêja. Belê destpêkê de tu jî wek berpirsê Tevgera Ciwanên Kurd yanî me destpêka şoreşê de me dî ku rola xurta gelekî xurt bû, gelekî bihêz bû dema ku derdiketin xwepêşandanan yanî rola wan gelekî berbiçav bû destpêka şoreşê. Niha em dibînin ku rola xortan gelekî lawaz bûya. Ti sedema vedigerênê çi kak Mehmûd? Belê xwişka hêja gelek sedem hene. Em dikarin bêjin ewna ew sedem hemû jî pirtir bi hev re girêdayî ne. Yek ji wana rawestana xwepêşandana ji ber ku şoreşa li welatê Sûrî rabû destpêkê şoreşeke aştiyane bû. Gelê me yê Kurd tevayî pê rabû vê şoreşa he rabû wek em wek ciwan bi taybet em bi vê şoreşa aştiyane rabûn. Lê belê dema me dît ev şoreşa he hate guhertin ji aliyê çekdarî ve, Pêşandan hate rewasandin li herêmên ku da çawa li gelek herêmên dî jî wek Humsê û Hema û Der'a wa de jî hate rewasandin. Lê gelek çalakîn jî dî jî hebûn bi şoreşê ve girêdayî bûn ew jî hate rewastandin ew ji ber sedem nedî bûn. Çingî rewşa aborî, rewşa nearamî ya emnî ya di herêmên Kurda de evna tev bûne sedem in ku Ciwanên me koçber bûn bi hejmarne gelekî mezin li Başûrê Kurdistanê û yan jî koçber bûne li Ewropa sedema rewşa nezelal evana tev bûne sedem in ku çalakî sekinîn li herêmên Kurda. Belê. Yanî hejmara xortan ha li Rojavayê Kurdistanê Kak Mihemed weke destpêkê ya. Yanî Kêmtir nebûye ew penaberiya ku çêbûyî her li welatê Rojavayî li Herêma Kurdistanê. Birayeta kêm bûya yan wekî xwe maya? Tu çawa dibînê? Yanî ev jî bandora xwe li ser kêmbûna çalakiya nake? Belê xwişka hêja, em dibêjin bi hejmarek gelek mezin li ciwanê me koçber bûne, evana gelekî tesîr li çalakiya bûa. Ji dilî wilo re jî yanî em dibînin pêdiviyên rojane yê yê ku welatî ji ber jiyana xwe ya rojane dixwazê li xwe bikevê ew na dibînê ew na pêwîstir e jê re ku rabê bi çalakîkî rabê. Yanî ku welatîkek li xwe qenîneke xazê yan li xwe çend litrek mazotê yan li avê û karibê bigerê dibînê pêwîstir e ku herê li semînarekî amade bibe yan li xwe roleka zimanê kurdî, korseke zimanê kurdî bikeve. Ji ber ev jî gelek bûne sedem ku çalakî rawestan. Belê kak Mehmûd ez bi hêvî me ti mere bê ser hêla Skypê. Ez ê herim aliyê Şivan Brahîm berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwan Demokratî Kurd li Rojava ji Qamişlo mere ya. Dem baş kak Şivan. Kak Şivan dem baş, heger dengê me tê te. Kak Şivan ez ê pirsa xweş te bikim heger dengê me tê te. Mijara me li ser wê yekê ya lawaziya çalakiyên xort û ciwanan li Rojavayê Kurdistanê yanî her rewşa wan ha cuda ye ji destpêka şoreşê li Sûriyê. Biraya te. Ji ber çi rola xortan destpêkê de rolek bi qewet û bi hêz bû, niha em dibînin ku lawazî ketiyê de. Belê temşivanên hêja hêla me bi kak Şivan re hatiye birîn. Em ê herin aliyê kak Mehmûd. Kak Mehmûd heger dengê me tê ta heta çiqasî ti van sedemê ku niha lawazî kiriya van çalakiyan ti bi her du encûmena ve ti girê didê. Yanî heta çiqasî Her du encûmenan rola xwe li ser vê lawaziyê lîst. Belê, bi rastî jî em dikarin bêjin zenbê her du encûmena jî tê de hebû, lê bêhtirîn wek Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistanê ji ber gelek astengî ji ciwana re û ji çalakvana re çêdikirin, heta wek dema telî em dibînin berî heftêkî çalakîkek li mekteba Yekîtî li bajarê Dêrikê çêbû. Asayîşê li ser PYD'ê ve hatin men'a wê kirin û berî wêna li serê kaniyê jî û çend çalakî çêdibin yan divê murexes bin ew na ji aliyê asayîşa ser PYD'ê ve yan ew ê qîma xwe neênin ku ev çalakî he derkevin. Evane em dibînin ku ev jî dibine sedem in jî. Ji layê Meclisa Kurdî ve em dibînin ku bi rastî destpêka şoreşê de rolek gelek xera da ciwana. Lê di dema talî de em dibînin rola wa jî gelekî kêm kir, ev jî bûn sedemen jî. Belê ez bi hêvî me tu bi me bimêne ser hêla Skypê. Me herin aliyê kak Şivan, Şivan Brahîm, berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurd li Rojava ji Qamişlo. Dem baş kak Şivan. Wek niha me ji mêvanê xwe re jî Mehmûd me da xuya kirin. Li ser rola xurtan ji destpêka şoreşa Sûriyê rolek bihêz bûn. Hem dibînin ku lawazî ketiye rola wa de li Rojavayê Kurdistanê tu vedigerîne çi sedeman? Belê dem baş. Bi rastî sedemê qelsbûna rola û kêmbûna rola ciwanan di şoreşê de sedemek gelek. Di destpêkê de em hemî dizanin. Anî daketina kolana min kete pêş kesekî can fîda bûn bi rastî li pêşî me got ne her ne ew hijmara hijmara herî mezin ji wan ciwana wê karibin berdewam bikin wê karibin pêş bibin vê şoreşê. Îro mala xwe bidinê de piraniya kesê di destpêkê de kolana û şoreşê şoreşvan bûn û û çalakî piraniya wan kê ne li bajarê xwe ne. Sedema heger em bêjin rejîmê doza wan dikir fetwa bigire, heger aliyên siyasî dema wan negirin, heger ewana nema xwedî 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 biryar in ji ber wilo xwestin di cevî bi welatî berdinê. Biraya te. Belê biraya te xort û ciwan yanî nepiştgirî ya ku ji war nehate kirin. Em bêjin hek ji aliyê partiya ve bê, hek ji aliyê wek encûmen bê. Yanî ev jî bû sedemek ku lawaziyê bixe rola we de? Helbet, helbet. Ev ciwanê, ciwanê dema dixwaza xwe binda lê rejîmê de nikarîbû jiyana xwe bi normalî derbas bike. Divabû bi eynî wext jiyana xwe û jiyana malbata xwe bi pêş ve bibe. Ev kesê hinekî muttar bû xwe darîçav neke, xwe veşêre li deverekê. Dema dahmeke wî hebe, dahmeke siyasî, dahmeke avakirina şexsiya wî be, ger dahmeke aborî be, na ger dahmeke avakirina mirovekî be, ji bo avakirina welat ez dibînim piraniya van ciwana wê li hundir û maban e. Ez îstirahat nakim hijmarek nisbeke biçûk ji van ciwana xwedî berjewendiyên taybetmendî bûn. Gelek spas ji bo Şivan Îbrahîm bibûre dema me jî gelekî nemaye lê gelek spas ji bo te gi tu ji Qamişlo bi me re bûyî. Kak Mehmûd em divegerin aliyê te. Niha kak Şivan dibêje ku piştgirî yanî ji aliyê em bêjin çi partî bê çi wek encûmen bê ji ber ku piştgirî ji warê ji me re nehate kirin yanî ev jî bû sedemek ku rola ciwanan lawazî ketiyê de. Baş e destpêkê de gelek mêhvan me mêhvandariya we li stodyo dikir li ser hêla telîfonê digotin ku em xort ne serbixwe ne em li Rojava em karê xwe dikin û ti eleqetê me bi partiya û bi encûmena re tune ya. Tu vê kê tu çawa dixwînî? Belê em wek Tevgera Ciwanê Kurd di nîzam û daxiliya me de jî hatiye diyarkirin. Destpêkê de em dibêjin em ti care nabin bedîl ji tevgera siyasî re lê belê em ew xeleka wesl in di navbêna ciwana û di navbêna tevgera siyasî de. Em ti care nabînin tevgera siyasî di Rojavayê Kurdistanê de ji me re bo aeq go em karibin xwe pêş bixin. Lê belê gelek sedem min hebûn destpêka beramê de min dane xuyakirin, min got ev bûne sedem jê re. Lê belê ti cara me xwe nedîtiye em bedîl in ji tevgera siyasî re û ti cara em nabêjin partiyên me yê siyasî dibin astengî bi rengek mubaşir ji me re. Gelek spas Mehmûd Liyanî berpirsê Tevgera Ciwanên Kurd ji Girkê Legê tu me re bûyî spas. Rewangeha Mafê Mirovan li Sûriyê li ser malpera xwe ya fermî nivîsandiye ku di şerê navxwe yê Sûriyê de duh herî kêm 152 kes jiyana xwe ji dest dane ku tê de 66 leşkerên rejîma Sûrî û çekdarên alîgirên wê hatin kuştin. Her wiha 63 kes ji Ketîbeyên Îslamî û Aniya El Nusra hatibûn kuştin. Di berdewamiya şerê navxweyî yê Sûriyê de do herî kêm 152 kes jiyana xwe ji dest dan ku tê de 66 leşkerên rejîma Sûriyê û çekdarên alîgirên wê hatin kuştin. Her wiha 63 kes ji Ketîbeyên Îslamî û Eniya Nisra bûn. Rewangeha Mafê Mirovan li Sûriyê li ser malpera xwe ya fermî nivîsandiye ku di berdewamiya şer û pevçûnan de li seranserê Sûriyê duh 51 kes hatin kuştin ku di nava wan de 28 şoreşvan tevlî karwanê şehîdên şoreşa Sûriyê bûn. Rewangehê ragihand ku li parêzgeha Helebê 16 welatî di encama şer û pevçûnan de hatin kuştin û zilamek û du jin di encama topbarana balafirên şer yên rejîmê bi ser navçeyên gundê Başkoyê hatin kuştin. Rewangeha Mafê Mirovan li Sûriyê da zanîn ku welatiyekî bajarê Helebê di bin eşkenceyê de di girtgeheke rejîmê de jiyana xwe ji dest da û li navçeya El-Hilik ya bi ser parêzgeha Helebê rastî bermîlên teqîner yên rejîma Esed hat û li parêzgeha Der'ayê rewangeha navborî ragihand ku di encama şer û pevçûnên di navbera çekdarên artêşa Sûriyê û şervanên opozisyonê û hin ketîbeyên îslamî li bajarê Busra Şam deh welatî hatin kuştin û hin şoreşvan jî jiyana xwe ji dest dan ku yek ji wan serkirdeyekî meydanî bû. Herwiha li navçeya Etman ya bi ser heman bajarî de du kes hatin kuştin û li gundê Şêx Seed li rojavayê gundewarên Der'a sê sivîl di encama êrişên hêzên rejîmê ew jî hatin kuştin û li navçeyên bajarê Dael rastî êrişên balafirên şer yên rejîmê bi bermîlên bombekirî hatin. Her wiha rewangehê ragihandiye ku li gundewarên Şama paytext şer û pevçûn di navbera çekdarên alîgirên rejîmê û şervanên opozisyonê li Ğuta Rojhilat û bajarê El-Milêha derketin û di encama wî şerî de herî kêm heft sivîl hatin kuştin û li navçeya Xanişîh balafirên rejîmê bi bermîlên teqîner êrîşî navçeyê kirin û bi sedema wî şerî zarokek û jinek jiyana xwe ji dest dan. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan diyar kir ku çekdarekî Eniya El-Nusra ya bi ser rêxistina El-Qaîde li bazgeheke rejîmê li gundê El-Rehcan li rojhilatê gundewarên Hemayê tevlî otombêleke bombekirî xwe teqand û li başûrê gundewarên bajarê Hesekê çekdarên Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê daiş, leşkerekî û endamekî hêza berevanî ya rejîma Esed ku bi şebîha tên naskirin îdam kirin. Rewangehê eşkere kir ku endamekî Hizbelaha Lubnanî di şer û pevçûnên bi ketîbeyên Îslamî û artêşa El Mucahidîn li derdora Helebê hat kuştin. Ji aliyekî din ve çalakvanan ji Ofîsa Rojnamevanên Bê Sînor li parêzgeha Reqayê ragihandin ku balafirên rejîma Esed êrîşî taxa El Fixêxa bi bermîlê teqîner kirine ku di encama wê de deh welatî ji yek malbat hatin kuştin. Heman çalakvanan belav kirine ku bajarokê Me'dan rastî êrîşê balafirên şer yên rejîmê hatin û bi sedema wê êrîşê hin avahî hatin jinavbirin û zarokek bi giranî jî birîndar bû. Li gor vîdeoyekê ku ji aliyê çalakvanên Sûrî hatibû belavkirin tê de tê xuyakirin operasyona rizgarkirina zarokekê temenê wê du meh in di bin avahiyên herifî li bajarê Helebê li bakurê Sûriyê bi sedema topbarankirina firokên rejîmê bi bermîlên teqemeniyê li ser wê deverê ku piştî 16 demjimêran ji hewldana rizgarkirina wê zarokê kesên wê deverê karîbûn wê ji mirinê xelas bikin. Li aliyekî din Tora Sûriya Rastixwe eşkere kir ku bi sedema hêrîşên esmanî li taxa Saxûr li bajarê Helebê kuştî û birîndar ketina. Her wiha li aliyê meydanî li Sûriyê û bi taybet li gundewarên Şamê jêderên opozisyona Sûriyê tekez kirin bi armanckirina hêzên rejîmê yê esmanî Ereb û Erbîn û bajarokên li nêzîkî wê û devera Ğuta Rojhilat. Her wiha li bajarê Hemsê çalakvanan eşkere kirin ku bi sedema topbarankirina bajarê Telbîsa li gundewarên Hemsê kuştî û birîndar ketina. Li aliyekî din şervanên opozisyona Sûrî ragihandibûn kontrolkirina wan bi temamî li gundê Errehcan li rojhilatî gundewarên Hemayê. Li gor navenda Helebê ya ragihandinê ku di civînekê li ser asta bilind di bajarê Helebê ku tê de piraniya serkird û şervanên Aniya El Nusra amade bûn. Di nav wan de jî Ebû Mihemed El Colanî yê ku mêrneşînek îslamî li ser destê wî li wê deverê hat ragihandin. Her wiha û li gor jêderên di hundirê Aniya El Nusra de ku biryar bû di civînê de danûstandin li ser dûbarekirina pêkerarêxistinê bê kirin li Lê ew matmayî man bi hatina Colanî di civînê de ku serokatiya civînê kir û mizgînî da şervanên rêxistinê bi ragihandina mêrneşînek îslamî piştî hevrêzî li gel hemû fesailên îslamî û hinek ketîbeyên Artêşa Azad. Colanî di civînê de tekezî li ser wê yekê kir ku wê ev mêrneşîna îslamî ne tenê ji aniya Nusra pêk were lê wê dergeh vekirî be ber hemû ew fesailên dixwazin tevlî bibin. Ji ber armanca sereke ji vê yekê li gor gotina Colanî, pabendbûn bi şerîeta Xwedê û şerkirina gendeliyê. Me nûçe ji we re pêşkêş kirin, em ê ser nûçe li bîra bînin. Daiş dest danî ser gundê Çiloxlê li rojavayê herêma Kobanê û guhertina dîlan di navbera her du aliyên şer de bi ser neket. Li dijî kiryarên Daiş bi dehan ciwanên Qamişlo xwenîşandanek li dar xistin. Piştî Daiş aniya El Nusra jî mêrneşînek îslamî li Sûriya ragihand. Li Sûriya û piştî 16 demjimêran zarokek di destpêkê de di bin avahiyên herifî de li Helebê hat rizgarkirin. Netewên Yekgirtî divê welatên Ewropa pêşwaziya 100,000 penaberên Sûrî bike. Ji arkeyê nûçe ji wer hatin pêşkêşkirin her azad bin.